Îro bi helkefta derxistina netaicê bekelorya û hejmara mezin ji serkeftiyê şagirtan ji parêzgeha me ye, me îro wan xelat kir. Em bi hêvî ne nifşê me yê bê jî li ser vê riyê bimeşin û her sal serê me bilind bikin ji ber ew pêşeroja me ne. Pênûsa wan çekê me ne. Em bi hêvî ne her sal bi rengekî xweştir em ji wan re çêkin. Îsal me bi vî rengî çêkir ji ber rewşa ewlehî hepkî zehmet teqîn hene. Em qêmîş wan nakin wan bibin deverê giştî. Me li vê derê çêkir. Lê wek bê kêfa dilê me ji wilo mestir e. Em spasiya hatina we jî dikin. Navê me Aman Îbrahîm Xalid e. Me 2389 min cemiandiye. Welleh em ana ke ev munezemat giş me didin hev va xwe ta xelat dikin. Em gelkî vê kêfxweş in bi vî tiştî û ev tişta gelkî dafeekî me yo dişecîîne û me yo bi ser keve û gelekî yanî ji va xwe ta dilê wa wilo dilê wana dihêlin û bi dilê wa hay xwendinê û ber çavê wana gelkî xweş dibe û ez gelkî spasiya wana dikim saeta wana gelkî xweş be. Û va keç û xortê me îro şahî kire dilê me de cihê serbilindayiyê ne.